Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbî tu zimanê me li heqiyê vekî ya Rabbî tu sênga me ji bo heqiyê fireh bikî. Û tu vê îniya me roja me ya îniyê bi xêr bikî ya Rabbî bereketê têxiyê û rojên me yên hatî yên dîtir ê vê heftê û ên meha pêşiya me û temenê me yê mayî înşallah teala li ser xêrê, qenciyê û başiyê berdewam bibe înşallah teala. Bi rastî min ev vê roja îniya bimbarek birader ji hevûdû re pîrozkirinan dişînin. Û ez bawer dikim li welat jî dema ewkê ye, dema nimêja îniyê ye. Lê ji henda me hêna tibabek maye saet û nîvek hê ji wextê ewkê re, ji dema îniyê re maye. Min jî min got ew dersa ku ez ê ji xwe re ji bo xwe bixwînim înşallah û tera ji nefsa xwe re bixwînim. Çima bi we jî re parê nekim? Helbet eva girîng e înşallah û teala. Ew dawiyê biraderekî bixwaze ji xwe lê temaşe bike, lê binihêre digel zarokê xwe em ê bêjin du sê ayetek bin ji Seydayê Bedîûzzeman çend tişt bin fêr bibe wan guhdarî bike înşallah û teala zirarê nakeve. Yanî di vê dirê de Ji nefsa xwe bêtir ez hêvîdar im ku hûn bala xwe bidin wan heqîqetên ku têne behskirin ku di destpêkê de ji Qur'ana pîroz Rebê me dê ji me re çi bibêje. Min bi taybet sê ayetên pîroz ji we re hilbijartin û ji sûretê Nîsa min got min ê ji wana înşallah teala bixwînim derbarê ew kê de derbarê edaletê de edalet bi rastî di Quranê de di gelek ciya bi gelek awayan derbas dibe di sûretê Beqera de di Alî Îmran de Nîsa de Maîde E'raf de Nehl Enbiya Ehzab Şua Hedîd Mumtehîne Hucurat û bi awayê zimnî di gelek ciyê dîtir jî derbas dibe ev mijara hanê ji ber ku Xwedê Teala kaînat ser baskê edaletê ava kiriye. Her tiştek ku xulqandiye heqê wê dayê li gor wê pîvanê ew kiriye. Îcarê loma jî em ê jî bi Qur'ana pîroz înşallah Teala dest pê bikin. Her sê ayetê ku min neqand ji îro ji ew kêne ji suretê Nîsa ne. Nîsa jinik suretê jina jinika. Aya ji suret ji suretê Nîsa ayeta 58 150 û 135 înşallah teala em ê bala xwe bidin wan em ê hêdî hêdî ew bikin li wan binerin. Xwedê Teala nûrekê ji wan nûrên di em ê bêjin hundirê wan ayetan de Xwedê Teala bi cih kiriye. Bavîne dilê me jî pê pêşiya me rohnî bike. Di tewr û tevgerê me de muamela me ya hemberî zar û zêçê me bi xwe ve, nefsa me bi xwe, civaka me bi xwe ve, cihê ku em lê ne, edaleteke wiha bike nesîbê me jî înşallah teala me bike sembola, nîşana, navnîşana edaletê înşallah teala bi xwe. Ê ku nefsa xwe îslah neke bi xwe nikare tu tiştekî dinê kesekî dîtir jî îslah bike her wekî Ustad dibêje. Belê em dest pê bikin înşallah teala. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeta 58. İnnallaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. İnnallâhe ni'imma yaizukum bih. İnnallâhe kâne semî'an besîra. Bi inne dema ku tê pêşiya ayetekê yanî bêgumantî muheqeq di wê maneyê de bêguman Allah Kê ew kiriye? Bi navê xwe yî em ê bêjin ku hemû sifetên xwe yî dîtir, navên dîtir di nav xwe de dihewîne, ew jî Allah e. Yanî tu dibêjî Allah Rehman e, Rezaq e, Kerîm e, Hekîm e, hemû Xwedê Teala bi hemû sifatê xwe dirbê xwe tê bîra me. Îcar Xwedê Teala di vir de yekser divê Innallahe ye'murukum yanî. Xwedê Teala em ê bêjin ew ê kema hûn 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 çi jê hêvî dikin ew ew Allahê Teala yê ku di kemalê de ferman li we dike em ê ji dereca herî bilind ev ferman tê ku en tueddul emanati ila ehliha ku hûn emanetê bidin yê ehlê wê. Em ê bêjin ev dikare ev emanet dikare wezîfeyek be, dikarî tu yekî bişînî ciyekî, tu dikarî em ê bêjin barekî li stê yekî barekî emanetekî muhîm deynî henda ewkekî, dikare ev mifteya Kabê be, dikare gelek tişt bin, dikare yekî bikî walî, bikî reîsê em ê bêjin belediyê, em bêjin bikî parlament yan jî tu bikî em ê bêjin muxtarê gundekî. Tev emanet in ev vana yanî. Heta em bêjin tu biraderekî ew dikî tu dibêjî eger ku rêxistinek em ê bêjin li ser eqîdê bawerî hatibe avakirin tu li ser navê me ew dikî em bêjin em te nas dikin filan kes. Îca di wir de divê yê ehlê wê be ew ew emanet heq kiribe ew emanetê hanê em ê bi ne li gor rutbeya wî ya şexsî be yan jî em ê bêjin pere û serweta xwe û eşîra xwe wiha keza lê divê layîq liyaqetek di wê dirê li cem wî kesî yan wan kesana hebe. Innallahe ye'murukum en tu'eddul emanat yanî di vê dira de qet'iyet heye û na wela hûn adil bin ji we re baş ye ne wisa ye emrekî qet'î heye en tu'eddul emanatî îlâ ehlîha yana wê çi çêbibe yanî eger ku em behsa jiyana civakî bikin dê ew jiyana civakî ser û bin bibe yanî tiştek di wê jiyanê bi xwe de namîne eger ku ew jiyana hanê li ser edaletê nehatibe avakirin yanî emanet nehatibe dayîn ji bo ehlê wê ye'murukum Tu'eddul emanati ila ehliha ve îza hekemtum eger ku hat û hukm ket destê we yanî hukm ne îla dewleteke tu karî li zariyê te em ê bêjin tu ji wan berpirsiyarî tu karî tu dikarî em ê bêjin mamosteyek bî tu dikarî di nav win pêşeş kesek bin we ji xwe re cemîyetek ava kiribe komeleyek ava kiribe tiştek yanî hat û ku hukmekî biçûk mezin yanî tiştek ket destê te Yan em ê bêjin tu dikarî em ê bi reîsê Medînê bî, pêxemberek bî. Yanî diguhere ji kes ta kesî, ji pêxemberekî ta em ê bêjin ser efserekî dikare ev tiştê hanê biguhere. Îca eger îda we îda hekemtum beynen nasî di navbera însanan de ew însanê ku em ê bên tên problema xwe erzî we dikin, dibêjin tu em ê bêjin vê kêşeya me çareser bik, problemeke me heye, derdekî me heye tu derman jê re bibîne. A na xwe divê çi be? En tehkumu bil adlî. Yani divê bi şeklekî muheqeq bêguman wî tiştê ku em bêjin wî hukmê ku win dikin divê li ser edaletê hatibe avakirin. Ne bi awayekî hisî, ne bi awayekî piştgirtinî, ne bi awayekî de em ê bêjin ka ev ê ku dawa xwe ji me re anîne du kes in bêguman di navbera du diyayan pir kesa dikare peyda bibe. Em ê binerin yê xwedî serwet kî ye, yên xwedî eşîret kî ye, yê ku ji qewmê me ye kî ye, ji nêzî merivê me ye kî ye. Ev tiştê hanê Xwedê Teala ji binî de re dike, En tehkumû bil edl yanî bi edaletê wek ku Xwedê divê em bêjin ku hukm bikîn. Innallaha ni'ma yaizukum bih innallaha kana sami'an basira. Ev ni'meteke mezin e Xwedê Teala ev hukmê ha di vê qet'iyeta hanê ji me re daxistiye. Divê Xwedê Teala çiqas şîretên xweşik dide we. Yanî ev şîreta xweşik wextê ku edl kir, wextê hukm ket destê we û însana hukmê xwe em ê bêjin problem û kêşeyê xwe anî cem we û divê hûn jî bêguman bi şeklekî qet'î bê ku tu tiştekî din ê li ber çava bigirin, tenê edaletê li ber çava bigirin, edaleta mehze ev e, bi wî şeklî hukm bikin û ji vê nuqta hanê jî çiqasa şîreteke hêja ye, xweşik e. Eger ku hûn fehm bikin em ê bêjin siberoja xwe, malbata xwe, civaka xwe eger ku hûn bifikirin hûn ê pê bihesin. Selametiya her kesî di vê şîreta hanê de heye. Bêguman Xwedê Teala her tiştî seh dike û her tiştî jî dibîne. Yani em ê bêjin we di sûretê xwe de wek edaletê çêkir lê di binî de hûn zanin ku we qulopilo xistiye, we tevî hev kiriye, we wek ku Xwedê dibê we nekiriye. We hinek tişt in em ê bêjin delîlên eşkere nekirine yan hûn bi ser meselê digel ku hûn ketine gumanê ji delîlên hinka. Lê we ji ber nesebê wan tiştê wan we di binpê kirine. Xwedê Teala hayê wî ji wan tiştê ku hûn dibînin û em ê bêjin we di bin vekirine yan jî em ê bêjin hûn naxwazin bibînin bi ser meseleyê de herin, hayê wî ji vana hemûyan heye. Binê Pêxember aleyhî selatû weselam dema ku Mekkeyê fetih dike wê gavê Osman kurê Telha mifteya Kabê di destê wî de ye. Însanekî ne ne Misliman e, wê gavê nebûye Misliman yanî. Piştî ku tê fetih kirin dikeve destê Mislimana û muşrik li wê dera dicivin. Pêxember aleyhîsselam ji wan dipirse ka hûn divê ez ê ji we çi çi bikim bo we yanî em ê bên pişta xwe tade, eza, îşkence, neheqî her tiştê ku anîn serê pêxember aleyhîsselatu weselam ka ez ê çi bînim serê we fikra we divê tu em ê bêjin kerîmî lawê birayê me yî kerîmî em bêjin me ji qenciyê pêvtir ji te nedîtiye yanî qenciyê lêborîn û ef û misameheyê ji pêxember aleyhîsselatu weselam dixwazin. Pêxember aleyhîsselatu weselam jî her wekî wê daxwaza wan wê hêviya wan wan serbest dihêle her kes herin win azad in. Ev ew keke hanê lê em ê bêjin di wir de yekî wek Bilal Hebeş heye yekî ev wiha sehabeyên pêşdehatî hene em ê bêjin ciyekî ku cenabê Ebûbekir lê be Emer lê be Elî lê be Osman lê be û bi sedan sehabeyên wiha giregir em ê bên ku sênga xwe dane ber ewan ew kê ew em ê bêjin Tadeyên ku hatine serê Mislimana, musîbet û bobeletên ku hatine serê wan tehemûl kirine, îmana xwe ji dest bernedane. Digel wê jî ji ber ku em ê bên mifte di destê Osman kurê Telha de bû, Xwedê Teala şîret dike dîs lê vegerîne. Û Pêxember aleyhîsselatu wesselam wê mifta hanê dîs dixe destê Osmanê kurê Telha. Eva tiştekî gelekî ecêb e. Yanî ne xwedî ne ji xwedî eşîr bûna wî lê ji ber ku berê ew amanetê hanê di destê wî de Xwedê Teala wesiyet dike ku lê vegerîne. Ew amanetê hanê te ji wî stend, te deriyê Kabê vekir, dîsa li wî vegerîne. Helbet di wê hengama kurd de wê misameha Pêxember aleyhî selatu weselam ji ehlê Mekkê re, ji em ê bin ehlê Qureyşê re nîşan dide. Wê merhemeta wê bêhna fireh em bêjin dibe wesîleyeke giş qefle bi qefle di demeke gelek kurt de di dayra Îslamê kevin, xwe paqij bikin ji qirêjiya şirkê, kufrê û nebaşiyê. Ayeteke dîtir ew jî di ayeta 150 de sûretê Nîsa dîsa em wê bi hev re bixwînin înşallah teala. Bismillah. Inna enzelna ileykel kitabe Bêguman dîsa me yê ku kitab da xistê ser te em in. Yani ev tiştên ku tên haşa ne çîrok in û ne ku te ji ber xwe ve çêkirine ne gotinê Pêxember aleyhîsselam in diceribîne ka derket serî wê derkeve. Eger ku derneket ji xwe derneket ne bûyî şeklî ne. Yê ku dadixe bêguman yanî kî em in dibêje. Inna enzelna me ew daxist îleyke ber bi te ve. Ew jî bi xwe emanetek e. Xwedê Teala wî emanetê hanê dadixîne ser kê? Yê ehlê wê ye. Em ê ew barê nubuwetê di nav wê civaka hanê Muhammed aleyhî selatu weselam ku dikarîbû rakirina. Inna enzelna îleykel kîtabe. Ev kitêba hanê bilheq bi heqî her esasekî wê, her ayetekî wê li ser heqîqetê ava bûye. Her hukmekî wê li ser heqîqetê li ser rastiyê ava bûye. Ne çîrokin ev ew kanê bilheq Ji bo çi? Lî, yanî texsîs dike, ca ji bo çi? Lî tehkume beynen-nas, ji bo ku tu di navbera însanan de hukum bikî. Wê însan bêjin, madem ku tu, em ê bêjin qasidê Xwedê Teala yî, tu Resûlê Xwedê Teala yî, tu ji cem Xwedê hat, em ê bi Xwedê Teala te ev erka hanê nibûwetê, pêxemberî hukum daye te, Lî tehkume beynen-nasi bîma erakellah. Çawa ku Xwedê nîşanî te daye. Yanî tiyê ji nefsa xwe, ji ji em ê bêjin ji terefgîriya xwe, ji hezkirina eşîreta xwe û gelek tiştê din dikare tesîrê li ser edelata însan bikin. Lê Xwedê Teala vir ew dike divê lîtehkume beynen-nasi bîma erakellah. Çawa Xwedê Teala xwestiye, yanî çawa xwestina wî carna Xwedê Teala pirê cara meseleyên hesas wek mesela deyna heye, mesela hiqûqê berdanê heye, hiqûqê sêwiya heye. Parêkirina em ê bêjin mîrasa ji dê û bava, ji bav û bapîra, ji apê me re wiha keza. Em ê mîrasa ku dimîne evana li însafa me neşe. Xwedê Teala kîte bi kîte ew kiriye. Îcar loma wek ku Xwedê pêşî te kiriye. Gelek jî Xwedê Teala zelal kirine yanî eva daketiye hukmeke tu nikarî di wî hukmê hanê de teserûfê bikî. Çawa ku Xwedê Teala hukm daxistiye tu yê jî eynî bi wî ewkî hukm bikî. Dikare hukmê diziyê be, dikare hukmê qetlê be, dikare gelek hukm bin. Yek yekî kuştiye, yek yekî dizî kiriye, em ê bêjin ku şertê wê li cî bin. Çawa Xwedê Teala hukm kiriye, ya Muhammed tu yê jî di nav însana de eger ku mijara xwe, eger ku mesela xwe anîn cem te, tu yê bi wî şeklî wek ku Xwedê pêşî te kiriye, tu yê di nav wan de hukm bikî. Yanî ji hewa xwe, ji hewesa xwe tu yê hukm nekî. Wela tekun lixainîne xesîma. Wela tekun lilxainîne xesîma. Û divê alîka piştgiriya kesên xaîn neke. Piştgiriya ew însanên ku xaîn in negire em ê bêjin. Wela tekun lilxainîne xesîma. Xesimtî yan bêj nêzîktiyê bi wan însanên ku xaîn in, îxanetê dikin, em ê bêjin ne ser heqiyê ne, terefdariya wana neke, kî heq ê kê be, Xwedê Teala çawa xwestibe, îrada Xwedê Teala çawa be, dikare yekî li hember yek sereke eşîrek be yanî em bêjin yekî din jî koleyekî ji rêzê be. Em însanekî di nav civakê de qedrê wî bilind tune be, navê wî tune be, şohreta wî tune be, perê wî, serweta wî tune be. Lê dema ku hatin mehkemê li hemberî te sekinîn bêje kêşeya me çareser bike, tu yê çawa ku Xwedê dixwazî di navbera wan de wan her duyan wek hevdu bigirî. Şah û geda li hemberî hiqûqê di nezara Xwedê Teala de, nezara Îslam û Quranê de yek in. Êdî însan çawa bi kar tînin? Em ê bêjin piştgiriya kê dikin yan di heyata civakî de ew ewên ku li dewleta dewletên mislimana hukum dikin çawa dikin ew tehtilqîra wan kiriye çawa dikin wê bikin her kes û îlahek îlah pir îlah ji xwe re çêkirine yanî ewana tu carî nabin em ê bêjin rûreşiya îslamê haşa Xwedê Teala hukmê xwe bi gelekî eşkereyî nîşanî me daye pêşî me kiriye Êdî ev Qur'ana hanê ne destê wê heye, ne nigê wê heye, lê em bêjin ev ronahiyeke, nûreke dide pêşiya ew mirovên ku dixwazin pêşiya xwe bibînin bi rêberiya wê emel bikin. Xwedê Teala me jî bike yek ji wan pêrevên wê edaleta xweşik, wê ronahiya em ê bêjin ronak. Ayeta 135 dîsa di suretê Nîsa de Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhellezîne amenû Gelî îmandaran ew ê ku îman anîne Kûnû qewwamîne bilqist şuhedâe lillah welew ala enfusikum ewil walîdeynî wel aqrebîn Edaletê bi gelekî baldarî li ser niga bihêlin. Wê bihêlin ku edalet li ser niga bimîne. Tewsiyeyê binerin. Ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne bilqist. Wisa vê qista hin qist edalet e. Edaletê wisa ser gelekî bi baldarî li ser niga bihêlin şuhedâe lillâhi welew alâ enfûsîkum ewîl walîdeynî wel aqrebîn. Hat çê dibin pir di heyata civakê de camêrek tê te nîşan divê la birader tu jî li wir bû. Dema ku te şahid nîşan dide kêşeyek wî problemeke wî û bavê te heye. Wî û birê te heye, wî û xalê te heye, apê te heye, mervê te heye, zariyê te heye. Divê tu ne li wir bû. Tu yanî ez li wir bûm lê yanî tu li wir de çê nabe tu xwe li gêjiyê deynî. Li wir çê nabe ku tu zimanê xwe girê bidî bibî şeytanê bê em ê bêjin bê ziman. Di wir de eger ku şahidî hatiye ser te, eger ku te tiştek dîtî bûyî şahidê wê mijarê, bavê te be, birayê te be, em ê bêjin gelekî nêzîkî te be, qet diyê tu ew nekî, tê bêjî belê ji bo Xwedê Teala. Ji bo kê? Ji bo Xwedê Teala. Kûnû qewwamîne bilqisti şuhedâe lillah. Ji bo kê? Dibe ku bavê te bixeyde, merivê te bixeydin, zariyê te bixeydin ya. Evê fêra mezin destê me çû te şahidî nedana me qey nedibû. Bira bixeydin xem nake. Lê Rebbê te ê ku tu çêkiriyê, ku tu ji bo xwe çêkiriyê, ji bo karaktera te nas bike tu çêkiriyê, tu yê bibî însanekî çawa ji bo wê tu çêkiriyê. Çiqasa tu yê însanekî baş bî, wek însan tu yê kare bimînî, ku em ê bên heta tu ji edalet tu ji edaletê daket însaniyeta te jî nema yanî tu êdî têk çû, mîzana te xerab em bêjin. Îcar lo ji bo kê? Ji bo Xwedê Teala. Ya eyyuhellezîne amenû kûnû bibin hemû ne yek em ê bêjin. Ev ji temamê civaka Mislimanan re ev emr yeko yeko ji bo her kesî derbas dibe. Kî ku şahid be, kî ji kê re şahid be, kî kê dîtibe. Hat û em ê bên jê hat pirsîn wî şahid nîşan da. Em yani di vir de îstisnayek ew bikim yani hinek guneh hene tu gunehên şexsî ne. Tu bûyî şahid lê em ê bêjin wî şexsa elaqedar dike û em ê bêjin kesekî mijar jî ew nekiriye em ê bêjin nebûye mijara mehkemê yan jî nebirine cem hinekan ku kêşeya wan çareser bikin neçûye wê sefheyê tu jî veşêr serî Xwedê Teala ji bo wan efû bike înşallah her wekî te nedîtibe ew tiştekî din e. Em ê ne ku diziya xelkê kiribe ne van tiştê hane em ê bêjin yan jî xelkek kuştibe van tiştana nayên veşartinê ev ne tê de. Lê gunehekî şexsî em bêjin tiştekî kiribe evana tu karî serê veşirî. Lê hat û ku ket mehkemê îcarê lê te jî bi çavê xwe dîtiye. Em ê mîsal di mesela zînê ku tu yek ji çara bî û sê hebê dijî bi te re dîtine û emîn em ê ku te şahid nîşan da zane ku tu li wir î. Sê kesa got belê û te nîşan neda, te derew, te got na min dîtiye. Wan her sêyên dinê ceza dixwin. Tiştekî ecêb e. Ella xwe yani hem ji bo hiqûqê wan sê kesên dîtin û ji bo heqîqet jî madem ku wî însanê anê xwestî ku kêşaya xwe di mehkemê çareser bike, tu mecbûr î êdî li wê dirê jê re ew bikî em bêjin. Lê eger ku derneket ew kê em ê bên wek meseleyên namûsê, ifetê tiştê wisa. Wê veşêre Xwedê Teala jî gunehê te roja qiyametê veşêre înşallah Teala. Ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne bilqist şuhedâe lillâhi welew ala enfûsikum heta yani a pêşiyê tişt jî yani fêda te bi xwe tê heye zirara te bi xwe tê de heye. Îcar yani nefis dibêje yani tu çawa bikî? Gotineke bêjin na bê min nedîtiye bê ez ne li wir bûm bê baş deng nehat min yan bê bala min cîkî dinê bû. Dijî nefsa te bi xwe be. Ji wir de ê ku nefsa xwe îslah neke nikare kesekî din ê îslah bike. Ewî li walîdeyn yanî tu bêjî ma ez ê çawa li dijî dê û bavê xwe şahidê bikim, ma ez ê bavê xwe biderewînim. Ew vî hiqûqê ha înkar dike eyb e di nav însan ew ke na. Mesela edaletê be, heq û hiqûq be, dê û bavê te jî be, dê tu li rû wan bisekinî bêjî erê ez yanî dê û bavê min in lê Heqîqet jî heqîqet e, rastî rastî ye, heq heq e. Xwedê Teala ev kaînat ser heqiyê ava kiriye, ser rastiyê, edaletê ava kiriye. Welew ala enfusikum ewil walideynî wel eqrebîn mervê we. Evan ê şêrîn bi însan ev in yanî ji bo dê bavê xwe, ji bo nefsa xwe, ji bo em bêjin eqrebayên xwe, mervên xwe. Yekun ganiyen ew feqîren. Binê. Zengîn be yan feqîr be, dewlemend be an xizan û bêmal û perîşan be. Ferq nake di wir jî de. Nebêje wê ev ê perîşanê hanê na. Tê terefdarê heqiyê bigirî. Dikare yekî pêxwas be, şekalek nigî wî tune be. Ê din em ê bêjin ewk be, dewlemendekî qerase be. Eger ku heq yê wî belengazî be divê tu piştgiriya wî bigirî. Yan sêwiyek be, yê dinê sereke eşîrek be, divê tu piştgiriya wî sêwiyanê bigirî. Îslam li vir disekine. Xwedê Teala vê şîretê li me dike. Jiyaneke civakî, em ê bêjin birêvebirina jiyaneke civakî ya bi vî rengî ji me dixwaze. Êdî em li ku disekinin? Ew kêfa me ye. Yanî ew ê her kesî ji hesabê xwe yeko yeko bide Rebbê xwe. Hiqûqê şexsekî xwaribe, ê civakekê xwaribe Wiha keza. Yani mesela vê ewkê tenê hûn mijarekê tenê ne ber çavê xwe bê vê mesela edaletê de dibe meseleyên qewmî, dibe mesela kî li ser heq e, kî rast e, gotina kê dirist e, giş dikeve navê ewkê. Yani bê ku tu terefdariyê dikare hevalekî te gelek nêz be. Gotinek kir siftê jêr şayîk xweş bike bêjî hevalê min rast dibêje. Çênebû. E tu çawa wek heqîqetê tu nas dikî, divê tu li kêleka wê ji bo Xwedê Teala bisekine. Dawiyê netîce çi dibe? ew aîdê Xwedê ye. Î yekun ganiyen ew feqîren fellahu ewla bihima. Dê kê ew bike min bêjin tu yanî argumanek, tu sifeteke arizî, feqîrbûn, xwedî tiştbûn û em ê bêjin nêzîkatî van tiştê han tev arizî ne dawî ne. Xwedê Teala nêzîktirê van tiştan e. Çawa yanî? Eger tu xwe bidî teref Xwedê ku wek a Xwedê gotiye, wek ku emir kiriye wisa bikî, tu Xwedê Teala ji vê ewletir e, ji dê û bavê te ewletir e ku tu nêzîkî Xwedê bisekinî lê nêzîkî dê û bavê xwe yê neheq nesekinî. Nêzîkî Xwedê bisekinî lê nêzîkî fêde û menfeeta xwe ya şexsî nesekinî. Nêzîkî Xwedê bisekinî lê nêzîkî eqreba û mervên xwe yê ku li tenişta neheqiyê, tehde û zilmê sekinî ne nesekinî gelekî pêş te de. Xwedê Teala me bike ji van însanên nimûne, van însanên xweşik. Amîn Allahümme amîn. Fela tettebi'ul hewa. Allahu ekber. Li pê hewa û hewesa xwe neçin. Yanî hewa û hewes wisa ye ku heqîqet, rastî carna mîna rojê wisa ronî ye. Gelekî eşkere ye. Lê ew dike berê xwe jê dialî. Berê xwe jê dialî û ew dike dixe bin yanî em bêjin vedişêre. Dest dide ser. Min nedîtiye dibê. Ez nizanim. Nayê bîra min. Fela tettebi'ul hewa en te'dîlû. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yani çi dike ew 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 hewesa me, ew hewa me, nefsa me, daxwazên me dike carna ku em berê xwe ji edaletê biguherînin, Xwedê Teala ji ber wê dîsa tîne bîra me, li me vedigere, Fela tettebi'ul hewa en te'dîlû. Li hewa gor hewa xwe neçin wextê ku hun edaletê dikin. Bira nefs û hewa we em ê bînin. Ew hewa ji Xwedê Teala unsûrên wê pirê wan ji martinê giranê me dikin. Dikare dewlemendî kesekî dewlemend be, sereke eşîr be, eqrebayê te be, merivê te be, em ê bêjin dê û bavê te be yanî ji wan nêzîktir tu nefsa te be. Bira vana tesîra xwe têna xwe li wê biryara ku tu yê ji bo Xwedê bidî, wê şahidiya ku tu yê ji bo Xwedê bidî, wî hukmê tu yê ji bo Xwedê bidî, tesîra xwe lê neke. Ve în telwû ew tu'ridû. Yani îca çi bikin em bêjin? Eger ku Win berê xwe ji wê şahidiya hanê vegerînin. Win bêjin na ez nayim şahidiyê nadim. Wê gavê Xwedê Teala hayê wî ji we heye ku hûn bi çi radibin. Yanî bi çi gayê, bi çi mexsedê win berê xwe ji vê ewkê ew dikin. Wek bêje deka bisekine. Te vê ewka nekir ev derb hatibû ser te, mesele li ser te sekinîbû, edalet hatibû ser piyê te, Te piyê xwe ji ber da alî, edaleta Xwedê Teala kaînat li ser ava kiriye sîstema hanê, te xist erdê. Hiqûq binpê bû, ji ber ku te ji hiqûqê rû da alî, ji ber ku te şahidiyê rû da alî, tu li teref heqiyê, li teref Xwedê nesekinî, ket erdê. Ew barê hanê hesas ket erdê, wê gavê Xwedê Teala hayê wî ji te heyî. Bisekine. Ne îro be sibê, wextek Xwedê Teala dayî yanî yekser ruhê te nastîn yanî ji bo ku te şahidî nedaye. Lê wextekî li gor em ê bêjin heyata însan heyateke pir kin e. 40, 50, neh deh salê dinê, pênc salê dinê, şeş salê dinê, salek dinê, saetek dinê tu yê bimrî wê êdî hevsarê te destê Rebbê te de yê. Ew kitêba ku ne yên piçûk ne yên mezin tu tiştek jê wenda nebûye wê derkeve Hemberî te tê bê ya Rebî ev çi kitêb bû? Ne tu tiştekê em bêjin ne yê piçûk ne jî yê mezin ku em ê bêjin ji bîr nekiriye tev di hundirê xwe de hewandine. Ev çi ye ya Rebî? Tu yê bêjî. Min got di di hurmeta roja hanê de Seydayê Bedîuzeman ku Li mizgefta Ewkê, li mizgefta Emewiya li Şamê helbet vê gavê mixabin yanî sed mixabin îro merev dibê Şam tiştî dinê tên bîra merev bi sedhezaran însanên hatine kuştin, milyonan însanên cihê xwe terk kirine, însanên ku perîşan bûne, mecbûr mane erza xwe, namûsa xwe bifiroşin, Bi kûça ketine, kurtêlek nam destê wan nakeve, di binê berfê, baranê de perîşan bûne ê ku sermayê ku ji birçîbûna dimirin. Û para me gişa di vê yekê jî heye yanê me bêjin ku me ê ku bûne sebeb. Xwedê nehêle ê me jî ku me têra xwe me pî û baskê xwe belkî nedaye ber wan alîkariya ku ji me pêwîst e me nedaye wan. Di rewşeke xemgîn de ye loma min hinekî wisa ew kir. Lê em bêjin beriya niha teqrîben sedsalekî Li wê derê di huzûra gelek aliman de Seydayê Bedîuzzeman xutbeyekê dide ku em ê bêjin ereb in helbet ê ku lê guhdarî dikin sedî em bêjin derdora nodî. Divê gelî birayên ku li vê mizgefta Emewî li min guhdarî dikin û birayên misliman yê piştî 40 50 salî ez dibêjim yên piştî sed salî Li mizgefta alema îslamê, alema îslamê îro bi xwe li derve me li Swêd im. Her yek ji me alema îslamê mefhûma wê jî guherî yanî ê ku li alema îslamê, alema îslamê bi xwe tiştek tê nema mixabin. Birayên misliman yên piştî 40 salî li mizgefta alema îslamê uzrê xwe nexwazin û nebêjin. Ez berî wek hiqûqeke dixwazim ji we ji rêbera xizmetê ji kitêba Seydayê Bedîuzzeman wek dane hevdû ji nav Kulliyeta Rêsareyê Nûr. Ev ê ku vê xizmeta hêja kiriye jî wergêr birêz Xwedê jê razî be xêra wî qebûl bike bereketê di temenê wî xe ê zarokî wî xe înşallah teala Selman Dilovan biraderekî Li Almanya dimîne, ev xebateke pir xweşik e bi rastî zimanekî wisa xweşik jê tê fehmkirin, wergerek wisa kiriye di Zehra weşanxaneya Zehrayê jî de hatiye çapkirinê. Îca ji wê derê dixwînim got yanî ev biraderên ku vî vê keda hanê dane vê ev ka hanê mere wan jî hem bi rehmetê bîne bîra xwe Xwedê Teala bereketê di emrê wan xe bi wesîla dua înşallah Teala. Belê. Divê nebêjin usta dibêje em zirarê nadin. Em zirarê nadin. Lê ji ber ku em nikarin menfaetê bidin em mezûr in. Yani divê ême bi xwe ji destê me zirar nayê, em zirarê nadin. Lê ji ber ku em nikarin menfaetê bidin em mezûr in. Tişt destê me nayê dibê em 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 perîşan in. Vay hûn me dibînin. Seyda çi dibêje? Ev gotina xelkê yanî. Ev gotinê ku nav xelkê ev bi şekleke heta îro roja me tê yanî dibê em zirarê nadin. Ez însankî baş im bi xwe, dilê min paqij e. Lê ez ê çi bikim? Te fêm kir. Yani ew berpirsiyariyekê nade ser piyê xwe wek şexsekî kîjan mijar dibe bira bibe. Mijara wek gava dime xwende û ayetên ku nuqta şahidiyê ye gelek tişt in yanî xwe nade ber berpirsiyariyekê. Em ê bêjin naxwaz tiştekî jî bi ser piyê xwe de barekî rake. Ev meazereta we nayê qebûlkirin dibêje. Kasûliya we, ew tembeliya we. Nexebitîna we ku hûn dibêjin min çi jê ye? Min çi jê ye? Tiştek çê dibe, diqewime, zilm tê kirin, tehde tê kirin yan jî em ê bêjin em ê bê tu dibînî perîşan in. Tu dibê min çi jê ye? Û xîretnekirina we ji bo milliyeta îslamî Û heqî ji we re zerarekî gelekî mezin e, ne heqî ye. Binê di van mana dîsa mesela Pêxember aleyhî selatu weselam dereca siheta wê nizanin lê wek heqîqeta heqîqeteke bilind e. Ew em ê bên ew ê ku cîranê wî birçî radizê û ew bi xwe bi zikê têr radizê ew ne ji me ye divê. Ne ji me ye, ne misliman e, ne ne kesekî ku ku meqbûl e li cem me. Em kesekî wiha nas nakin, misliman nikare wisa bêmerhemet be, nikare wisa ji derûdora xwe em ê bêjin ji heqîqetê bêhay be, nikare wisa be. Îca loma di van heqîqetên îslamê hemû hevgirtî ne, tu behsa mijarekê dikî deh mijarên din ê di zik hev de xuya dikin, şefaf in yek yeka din ê nîşan dide. Divê kesûliya we, nexebitîna we ku hûn dibêjin me çi jê ye û xîretnekirina we ji bo milliyeta îslamî û heqîqî. Milleta Îbrahîm divê te milletê Îbrahîm ew ew ev mesela em ê qewmî heye û millî heye. Milliyet bi xwe ew ê ku em ê wek mesela dîn tê fehmkirin. Milliyeta me ya rasteqîn em ê bin li Afrîka, li Asya, li Rojhilat, li Rojava, li kê derê yekî îmana xwe bi Rabbê xwe anîbe, bi nubuweta Muhammed aleyhîsselam anîbe, bi roja paşdawî anîbe, bi Qur'ana pîroz anîbe, ew ew ji milliyeta me ye. Ew birê me ye. Em wî himêz dikin. Em jê hez dikin, em wî dixin dilê xwe, alîkariyek pêwîst bibe em destê xwe dirêjî wî dikin. Bi wî şeklî ye em ê bêjin. Miliyeteke wiha fireh e. Xwezî em ê bên wek bi jimar û navê xwe ku divê em misliman in îro tev misliman bûna. Merev wê çaxê dikarîbû bi serbilindî bigotana ez mensûbî qewmekî wisa, miliyeteke wisa me ku hêjmara wan digêje nêzîkî du milyarî însan lê mixabin Yê ku di çarçeva wê miliyeta Qudsî de ku dimînin pir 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 ji wê jimara heyî kêmtir in. Mixabin Xwedê Teala jimara me bêhtir bike yan jî em ê bêjin naveroka me ew ê navê me bike heqîqet hundirê me dagire înşallah Teala bi heqîqeta îmanê û îslamê înşallah Teala. Îcar Divê xîretnekirina we ji bo miliyeta îslamî û heqîqî ji we re zerareke gelekî mezin e û neheqî ye. Îcar çawa ku xirabî wiha derdikevin hezarî divê Ustad gavê berê jî behs dike li vê derê dibê vê gava hanê xerabî bi xwe yek nasekine. Carna dikare bibe bi hezaran. Xerabiya te bibe ser navê temamê miletê te. Tu tiştekî dikî nabêje em ê bêjin ev bi xwe min kiriye yanî filan keso kir, Micteba kir, Mistefa kir. Wî kiriye lê dibêje em bêjin li vê de wê dibêje Kurda kir wisa. Cihêk elê me wisa ye em ê bêjin beriya bi sala 2000 ewa ez nû hatibûm sisiya jî di wextê ez vegeriyam ya dudiya û sisiya di wê ewkê de li keçikeke ji alî bavê xwe ve mixabin hate kuştin. Ala kulî hal em nakevin ewkê wê. Heta niha heta niha radibin û rûdinin em ê bêjin Kurd bi çi tê naskirin? Zarê xwe dikujin, keçê xwe dikujin. Nexwe em ê bêjin welew ku sûcdar jî be wextê ku tu yê tiştekî bikî Bifikir ku tu ev tohmeta te ne te xwe belkî tatmîn kir, belkî tu dibêjî êdî ez însaneke wiha li rûyê erdê yanî yanî tu yî te biryar day ala kulî hal lê temamê miletê te dibe şirîkê vê ewka te. Em ê bin ku gunehek be dibe şirîkê gunehê te, qebhetek be dibe şirîkê qebheta te. Di alema îslamê de wisa ye. Îro ji binê tu behsa edaleta îslamê dikî li nav civakên cihê cihê Ê însanê me yanî tedî rabû divê ma filan kes ne misliman e, ma wiha dikin. Filan kes jî ne misliman e, ma wiha ew jî wiha dikin. De ka nimûnakê ji min re bên ku em ê bêjin însanên adil in, însanên ku wek Xwedê divê ku dikin. Wellahî temamê însana ku ji rûyê berê xwe, rûyê xwe ji edaleta Xwedê Teala bidin alî, li gor nefsa xwe, hewa xwe tev bigerin, li gor bidin pê şeytana, heyateke şeytanî bajon, Ew ne nuqsaneke ji edaleta Xwedê Teala ku qest kiriye ku daye pêşiya me, wê wek xwe bimîne. Xwedê Teala ew ew bi xwe ku pê emel dike û kaînatê bi wê edaletê bi awayekî gelekî û bi rêk û pêk li ser niga dihêle, ew edalet bi kêr tê. Lê ew însan ku dev ji wê rêya hanê a pîroz berdin û bi pê nefsa xwe din, helbet ew ya êdî bira ew hesabê xwe bikin yanî. Lê mixabin însanê ewam bil axizm bin, ne ehlê fikrê bin, Te dî ew tohmeta hanê îca xistin stiyê îslamê jî. Heta stiyê îslamê em bêjin mana wê naxwe ev tiştekî ne ku em ê bêjin dikare bê tetbîqkirin. Ev tiştekî bes wisa di nav kaxedayê de dimîne, di nav rûperên Quranê de dimîne haşa. Belê gelî birayên ku li vê mizgefta Emewî li min guhdarî dikin û birayên mislimanên Piştî 40 50 salê li mizgefta mezin ya alema Îslamê zen nekin ku ji bo şîretan li we bikim ez derketime vî meqamê nesîhetê. Ez hatime vir doza mafê me yê li cem we dikim. Yani ustad wek xwe tîpeke piçûk, nimûneyeke piçûk ya qewmê xwe li wê dirê derketiye ser wê em ê bêjin minberê. Wek kurdekî, wek qewmê kurd dibêje li vê dirê nav ereba de ez hatime dawa heq û hiqûqekî dikim wek ji bi ummetê re wextê ku bi ew ferdên wê miliyeta mezin ve ku bi wan re dipeyive ez hatime dawa heq mafê mafê me yî li cem we dikim. Yanî menfeet û bextawariya dinya û axiretê ya taîfeyên piçûk weke kurdan û gelek qewmên dîtir em ê bêjin ku em ê bêjin di nav destê wan alema qewmên alema îslamê yê dîtir de destê farsa yên tirka yên em ê bêjin ereba de nav destê wan de dimîne. Kek Mufîd Yüksel Xwedê jê razî be wê rojê gelekî tiştekî balkêş pênc qewmên îslamê. ku di nav destê umetê de wisa zarezara wan e, yek ji wana ke mêbin Amazîxî bûn, ew qewmê Berberî ê ku li Mexrîb û li Tûnis û li Cezayîr ku di navbera her sê dewleta de ew dikin, çawa wek Kurda tên guvaştin, qewmê Kurda û yanî ew ên Arnawut û qewmek di dî dîtir jî jimart bû, yek li Afrîka û hakeza. Yanî van ew kana van qewmên em bêbin di nav alema Îslamê de heqê wan li ser wan qewmiyetên ku em ê bên bi jimara xwe, bi kesatiya xwe, bi jimara xwe yî em ê bên ededî ji wan bêtir in. Fêda wan jî bi wan re ye. Wextê ku ewana milê xwe ji bin bar dikişînin, bar dikeve erdê. Êdina xwe heqê me jî li ser wan heye ku em daxwaza edaletê li wan bikin, adil bin ji bo Xwedê Teala ji ber ku fêda me jî dikeve erdê bi we re. Çawa ku hûn jiyana xwe ya civakî em ê bêjin jehrî jehrdadayî dikin, perîşan dikin, hûn jehrê dixin jiyana me ya civakî jî, me jî bi xwe re perîşan dikin. Naxwe heqê me heye ku em ji we bixwazin ku hûn bibin adil eger ku hukm di destê we de heye. Belê. Ez hatime vir doza mafê me yî li cem we dikim. Yanî menfeet û bextewariya dinya û axîretê ya taîfeyên piçûk weke Kurdan ji taîfeyên mezin yên mîna we mamosteyan Ereb û Tirkan ve girêdayî ye dikim. Lewra hûn serdest in. Ê ku hukm dikin win in. Win dibêjin em xwediyê împaratoriyan in, me zam çiqasa împaratorî dewlet ava kirine. Ê dinê erebên cemaeta Ereba hûn dibêjin ma ne Quran bi zimanê erebî daketiye, li nav me daketiye. Ê de ka fermo bidin pêşiyê, bibin nimûne, vê edeleta hat tetbîq bikin ji bo ku em ê bêjin em bi hevdû re bextewar bibin, em bi hevdû re em ê bêjin hem şerefa Îslamê ji vê perîşaniya hanê xelas be, mîna rojekê em bêjin ronayiya xwe bigihîne her deverê dinê hemû însanan û hem jî hûn ê bi xwe xelas bin yanî. Bi kasûlî û sistiya we, vê tembeliya we, vê sistiya we, em taîfeyên Îslamê ku birayên we yên piçûk in zirarê dibînin. Bi taybetî, bi taybetî jî gelê erebên ku êdî hişyarbûneke mezin di nav we de çêbûye yan jî yê çêbibe. Mixabin. Sed sale hêj çênebû. Mixabin, sed mixabin yanî. Wek şexso şexso hin birader hene muheqeq însanên azî, însanên adil, însanên şiyar ku dizanin ku temamê fêda mislimana hemiyan bi hevdû ve ye, hayê wan jê heye. Lê ev fikrên îdeolojiyên beşerî bûn bobelat û bela serê me, her yekî ji me kirasek ji wan kirasana xwe kiriye û em bi wana hevdû dipîvin, em bi wana xwe dipîvin wiha keza. Xwedê nehêle. Berî her tiştî ez bi van gotinan bi we re diaxivim, lewra hûn ji me û temamê taîfeyên mislimanan re seyda, îmam û mucahidên îslamiyetê ne. Paşê jî miletê mezin yê Tirk ji bo wê wezîfeya we ya pîroz tam alîkarî kirin. Loma jî bi kasûliyê hûn gunehekî mezin dikin. Lê qenciya we jî pir mezin û bala ye. Yanî hûn eger ku hûn wê qenciya hanê bikin, ew qenciya hanê jî gelekî bi rûmet e, bilind e. Bi taybetî jî em bi hêviyeke mezin ji rehma Xwedê hêvî dikin ku piştî 40 50 salê din taîfeyên ereban jî mîna dewletên yekbûyî yên Amerîkayê bikevin rewşeke baş û bala desthilatiya Îslamê ya ku niha bindest û hêsîr e, dîsa mîna berê li nîvê cîhanê heta li piraniya wê ava bikin. Eger di nêzîk de qiyametek ranebe, bi izna Xwedê nifşên ayendeyê wê vê bibînin, dê vê bibînin. Yanî hêvîkî bi rastî destpêka vê digotin bihara ereba û tiştek bi me re çêbû yanî me got Way gel şiyar dibin, ew dibin. Lê wisa provoke kirin bi rastî temamê wê hêviya alema Îslamê di qirka wan de hiştin. Bobet û musîbetên ku nayên gotin anîn serê wan bi temamî ji rê derxistin, terorîze kirin. Mixabin wisa kirin yanî bi zanebûn ev yeke hanê kirin. Naxwe em ê bêjin di şiyarbûneke geleke wêreke geleke mezin li hember ew neheqiyên bêedaletiyên di civaka alema Îslamê de ku diqewimîn Wan dîktatorên hanê ku xwîna xelkê dimiştin, xelk êdî rabû bi zar û zêçê xwe, bi keçikên xwe, bi jinê xwe. Tev de daketin kolanan, daketin kûça, em heq û hiqûqê, em jiyanek wek jiyana mirovan, însanan dixwazin. Bi vê daxwazê xelk daketin. Lê rewşa ku îro alema îslamê ketiyê, wan wê medeniyeta hezar salan e ku em ê bêjin, tev de wêran kirin, xera kirin, ew jî li ber çava ye. Provaxe kirin, sed mixabin. Diyar e ku em bêjin bingeha me jî ne saxlem e ku em bikaribin li hember vê yekê bisekinin, şiyar bin, wan pûçî vala derxin, em jî têra wê yekê nakin, hîna gelek ji me re lazim e. Wisa xuya dike. Belê. Eger di nêzîk de qiyametek ranebe, bi izna Xwedê nifşên ayende wê vê bibînin. Birayên min, qet nefikirin û xeyal nekin ku ez bi van gotinên xwe we tehrîk dikim da ku hûn bi siyasetê re eleqedar bibin. Haşa, rastiya Îslamê di ser temamê siyasetan re ye. Rastiya Îslamê di ser temamê siyasetan re ye. Siyaset hemî dikarin jê re bibin xizmetkar. Tev de dikarin xizmeta wê kevin. Lê ne heddê tu kesî ye ku Îslamiyetê ji xwe re bike alet. Ne hedê tu kesî ye. Dixwazin bikin, bi şeklên dikin. Lê bi rastî Îslamiyet li ciyê ku lê ye. Yanî mixabin yanî eger ku wisa em bêjin yekî rahişt Quranê û bi wê Qurana pîroz ke em ê bêjin rabû bi neheqî daket bi tu şeklê em ê bin di eslê xwe de zirarek nedaye ew ke ew heqîqetê hanê wek xwe ne dîsa şûna xwe disekinin. Lê wî mala xwe şewitandiye, mala miletê xwe şewitandiye bi wê ewka hanê bi wê ewkê rabû be. Wek di ayetê de ayeta kerîme de got hayê wî ji we heye ew we dibîne Xwedê Teala we dibîne hûn ê herin ber destê wî. Ez bi vê têgihiştina xwe ya bi qisûr, jiyana civakî ya Îslamê di vê dema han de mîna fabrîqeyeke ku gelek çerx û dolabên wê hene teswîr dikim. Gelek çerx û dolabê wê fabrîqeya hanê hene, divê ez wisa teswîr dikim alema Îslamê. Eger çerxeke wê fabrîqeyê li paş bimîne, binê mesela edaletake civakî, Çerxek lê li paş ma, miletê kurd paş ma, yan em ê bên miletê ereb paş ma, yan ê tirka paş ma, yan qewmekî dîtir em ê bêjin evên amazîxî paş man û hakeza yek ji alema îslamê paş ma yan jî bikeve pêşiya çerxekê yan jî em ê bêjin hat û destê xwe da ser tiştê her tiştî bike bê min her tişt kiriye şeref tev ji min re ye û hakeza têkeve pêşiya çerxên dîtir. Çerxeke hevalê xwe mîhenga makînê xira dike. Tev çerx divê bi aheng hemû çerx muhîm in. Yek çerxek di di motora makîna de ku xera dibe dişkê çerxên dîtir yek kar nakin. Disekinin. Fealiyeta wê êdî encam nade. Mîhenga makînê xira dike. Îcar Tam dema yekîtiya Îslamê tê, divê hûn li qusûrên hev yên şexsî nenerin. Ez vê jî bi dilekî kul û xemgîn ji we re dibêjim, çawa xismekî biyaniyan malê me yê hêja û welatê me ji me stendin û ji bedêla wan ve bihayekî rizî dan me. Tu heqê ku dan me ne tu heq bû em bêjin ê rizandî, pûçî, xerabe dan me. Eynî bi vî şeklî exlaqê xweş û hinek taybetmendiyên exlaqê xweş yên derbarê jiyana heyata civakî de, heyata em bêjin sosyal de jî ji me stendin û ji pêşveçûna xwe re kirin bingeh. Gelek îro exlaq em tên li Ewropa îro jî em dibêjin di aliyê civakî û edalet em dê îslamiyet li vir e. Tu dibînî ku tu wek însan muamelê dibînî tu jî her wê yekê wek Swêdî, Elmanî yan li hem beramberê em bêjin edaletê, qanûnê tu wek hevdû yî. Tu bi dorê disekinî her wekê me bêjin wezîr û hemwelatekî ji rêzê di dorekê disekinin. Nabê ji ber ku ez wezîr im ez ê têkevim pêşiya tiştekî wisa tune ye. Îcar loma çi ye? Divê taybetmendiyên exlaqê xweş yên derbarê jiyana civakî de ji me stendin û ji pêşveçûna xwe re kirin bingeh. Bihayê wê jî exlaqê xirab û taybetmendiyên sefîhane ye. Ê me çi dan me? Wî exlaqê wan ê ku ew wan jê zirar dîtibû, em ê bên hîlekarî bûn, hev xapandin û wiha keza bêexlaqî hanêbûn, îro bi temamê qeweta xwe Em lê xweyî derdikevin. Tedî name di gotinê pûçî vala pir in. Em bêjin ê ku gemiya xwe dajo jê wî re tê gotin qeptan û nizanim çi û yanê piştî ku tu têr bû êdî ne xem e. Êdî nigî ji birçîna bimijî. Nefsonefsatiyeke wisa ecêb nav alema Îslamê de mixabin dimeşe. Ez ê helkî ser de davêjin divê ji ber bêdiqetiya di nav hineka hinekên me de û ji ber ku me taybetmendiyên xirab yên biyaniyan stendine digel milliyeta me ya îslamî ya bi hêz û pîroz jî her kes dibêje yanî ewqas milliyeteke me ye pîroz heye ku hêjayê merev bi sedcarê ruhê xwe fîdayî wê bike em bêjin temamê heyatê xwe têxe heyata xwe têxe xizmeta wê jiyana xwe têxe xizmeta wê. Hinek ji me dibêjin nefsa min, nefsa min. Ji ber ku ev însanên me ne li menfeeta miletê xwe lê li ya xwe ya li a xwe ya şexsî difikirin, hezar ji wan dikevin sewiya yekî. Hezar in lê qîmeta wan wek ya yekî tune ye. Men kana hîmmetuhu nefsuhu feleyse minel însan. Hîmmeta kê nefsa wî be ew ne ji însana ye aslan. Tu ne însan î, tu çawa tu wek însan eger ji bo tu ji bo xwe bibêjî ez însan im, tu mecbûr î xwe û civaka pev re xwe û qewmê xwe, miletê xwe bi hevdû re bifikirî. Ew tiştê te eleqedar dike bi wan ve pê re bifikirî. Men kana himmetuhu nefsuhu feleyse minel însan liennehu medeniyun bitteba. Însan bi tebîeta xwe tiştekî civakî ye, mecbûr li fêda civaka ku di nav de ye bifikire. Xwedê Teala me bike wan însanên xîretkêş, tenê bi nefsa xwe ji bo fêda xwe ew neke, temamê wextê xwe terxan neke, bi kêmanî, bi kêmanî zikata emrê xwe, eger em dikarin em xwendekar bin, eger em xebatkar bin, eger em çi bin, zikata wî tiştê xwe, eger însanê ehlê ilmê bin em ê bin dixwînin, em ê bên ji daha yekê jî ji bo civaka xwe, bira civaka îslamê be, bira a qewmî be, bira çi be, ji bo wê serf bike. Ew ka zikata wê derxe. Eger ku tu ticarekî sermiyandarî pera qezenc dikî ji daha yekê wê derxit fêda miletê xwe de bide. Wiha keza yani em bêjin peyrevê te pir in têxe xizmeta miletê xwe û wiha keza bi vî ewkê Xwedê Teala me bike ji wan kesanên xîretkêş îniya ve mubarek be. Xwedê Teala gelek lehzeyên wiha mubarek ê dîtir înşallah Teala bike nesîbê me. Bi hêviya hevdûdîtinê di vîdeoyeke dîtir de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.